Dem ser helwesta fermî ya Îsraîlê binêrin îro wezîrê derve yê Îsraîlê Ced'on Sair çi got? Li ser axaftina Serokê Sûriyê Ehmed Şera axifî, li ser rewşa pêkhateyan li ser platforma X nivîsek belav kir. Wezîrê Derve yê Îsraîlê dibêje, Ehmed Şera alîkariya çekdarên cîhadî kir ku êrîşî Duruziyan kirin. Wezîrê Derve yê Îsraîlê got, Li Sûriye şer metirsî yanî xeter li ser kê heye? Li ser Kurdan heye, li ser Duruziyan heye, li ser Elewî û Mesîhiyan heye. Ev di şeş mehên dawî de dibêje gelek caran ev metirsî li ser wan pêkhateyan dubare bû. Cedon got, Ji civaka navdewletî tê xwestin ku mafên pêkhateyan li Sûriyê biparêze. Ev bes beşek bû ji axaftina Wezîrê Derve yê Îsraîlê li ser metirsî û xetera li ser pêkhateyên ku li Sûriyê dimînin. Dibêje di serî de jî Kurd yanî dema ku behsa wan pêkhateyan kir navê Kurdan di serî de anî.